Berê ev hefteyekî dawiyê em bi awayekî yekser li herêma Bawozê pêşveçûyîna dişopînin. Weke hûn jî dizanin herêma herêma Bawoz girêdayî bajarê Dêrezorê ye û cîkî ku herî dawî ciyê ku DAIŞ tê de asê maye cîkî bi vî rengî ye. Cîkî pir kin û piçûk da çeteyê DAIŞ'ê asê mane. Îro jî weke ku hûn dîmena dibînin îro jî bi hezara jin ji terefê YPJ ve hatin rizgarkirin. Dîsa ji ber ku tu çareyekî wana nemabû û hêzê Qesedê çeteya bi awayekî yekser xistiye nav ablûkayê. Ji bo vê yekê jî teslîmiyeta DAIŞ'ê em li vê derê dibînin. Evana rojê pir dîrokî nin ku DAIŞ'ê ji hemî mirovatiyê re aslında wek kabûsekî bû, wek ewrekî reş ji ser hemî mirovatiyê ve dimeşiya. Îro em li herêma Bahozê wek dikarin bibêjin dibin şahidê ku hinasa xwe yî dawî dide. Wek ew jî dibînin ku çeteyê DAIŞ'ê destê xwe rakirine û teslîmî hêzê Qesedê bûne. Ji bo me van dîmena jî dîtin û ji rojê bi vî awayî dîrokî re jî şahîdî kirin erkekî pir dîrokî ye. الشيء غراضه يروح لهنيك.